Baş e kekê Ezîz, şikur tu piştî ew hemû nexweşiya, ew hemû berxwedana bîna xebatkarekî kevnar, bîna kesî ku li cibhe da, li senger da şerê xwe kiriye û şerê berxwedanê û şerê şer û xebata berxwedan bo rizgariya Kurdistanê de kesekî diyar û naskirî û pêşmergeyekî kevnar te vira tevî nexweşiyê jî berxwedana xwe kir û bîna pêşmergekî baş derketî. Bi baweriya min gelek girîng e tu gorî ew tiştê te dîtinî, ew bi serhatî ku hatinî pêş. Ez hez dikim gotinê te xelkê re çî keniye. Kesek ku niha tu zanî dinya hemû pê we bûye. Pirsgirêkeke wisa he bi xwe nexweşî bi xwe tişkî taze ye. Û nigeranî keye ku derman çi ne. Paşê hingî bêhntengî çêdibe wextê qerentîne çêdibe û her kes mal de dimîne û muşkilên hinek dikarin hinek tehemul dikin hinek bêhteng dibin. Bi giştî gotinê te di wî varî de çi ne? Her li bêje ewa ku destpêkê te dîtî heta dawiyê û eger tu xelkê re bêjî kesek ku Ew nexweşiya derbas kiriye hezike bêje xelkê yê gotinê min û dîtinê min û zanînê min ewana ne. Kerem ke. Gelek spas kekî Mehran diyar ez ku ew astê de nabim şîreta xelkê bikim lê ew tecrûbeyê ku te jî behs kir ez dibêjim ya destpêkê ez dixwazim ewê bêjim hewceye her kes bo silametiya xwe Xwe bo silametiya dorûberê xwe û zêdetir jî xwe biparêzî. Xweparastin çiwa? Ew rêwişûnên ku her welatekê li barê tenduristî de hatine biryar li ser wan hatiye dan, hewceya wan e bêne parastin. Têkelaviya xelkê gelek nebît, hatûçû nebît, bi nêzîkatî nebît û her wisa ew nexweşiya ku li rêka dew û dest de zêde tête veguhastin, ew alavêt hewce ne bêne Ferahemkirin bêne denezergirtin bo wê xelk xwe biparêzê. Her wextê kuxînê bêniştinê de jî adî jî bît yanî niha feslekî biharê rengê gelek kes re hesasiyet bi awa hewayê niha jî hebî. Hewce dew difnît xwe bigirin yanî bi destmal jî bît, bi mil bît, bi her tiştek bît ku wer li bal wan bît nehêlin ew hêza bênişîna wan zêde dûr kevîtin. Ew ku lala xwe xefe ken bo wê muhît û dûrûberê wan bête parastin li wê ne. Ya ya dîke jî ez dibînim heta li dema axatinê de jî nêzîkatiya gelek kesa nêzîk nebin, wextê ku taxo jî dişêmenî Hewceyiyekî wê ne hebîtin û bişên hindek derê xwe bigirin. Destmalek wan hebîtin ku zanîn de cara çunke ew rengê hindek ew bakteriyayê vayrûsê dîke jî dewe de bêne hewêtin li hala axatin de mirov dibîne gelek cara hindek kes daxwin li gel axatinê jî Pişt ber çavê ber derê wan diçît û bû ser çavê xelkê dûrûbera wî. Yanî hewce ye, ne ne eyb e, ne şerm e. Yanî mirin tê de, siqebûn tê de, jiyan kes dimînin, zarok dimînin. Lê hewce ye her kes xwe biparêzî bi xwe ya ewilî bi xwe, dû de bo malbat û kesên ezîza xwe heta duyayê. Hayê yekî ya duyê jî ew ye. Li we halê de her keseke ku hest tê re ew nexweşiye heye, ew nîşaneyên tê de hene, du tişt hewce ye bike. Ya yekê netirsî. Bi rastî jî netirsiya çunke ti çareyek wê nîne. Çunke ew nîne tu bêjî erê ez ê kamil ale doktor e, derman e, diheb e, emeliyat e, çareseriyek e, şîmyayiyek e, çi çareyê nîne. Heta niha ji mixabin dinya hemû destê wê dinalînê. Ku çare nîne, çare bal te ye. Ya yekê ew ye ku tu bît netirsî ruhiya xwe bilind key bo ew ê bikare berxwe bide. Ciyê xwe jî cuda ke gel xelkê dem û dest bikare gel malbatê gel kesên ku hewcene 10 roj, 15 roj, 20 roj qerentîkirin li ciyekê de bo berdewambûn li jiyanê dûrbere tiştek zor e. Yani hewce bû ez bi meha ji nava me wê jorê de ne bi min re ne problem. Herhal bo tenduristiyê bû. Boye ew kesê ku hez dikin ew Sîmptomane di van de hene, ew nexweşiya tûş van bûye. Ya destpêkê xwe cuda bikin û hewceyiyê ku dibî bi ber çav bêne girtin bigirin û netirsîn. Û dûrberê xwe jî pîwendiya gel wan jî bigirin. Îcar rengê hindeka êşê tanqos bin, hindeka sebebtir bin. Ew kesê wekî min. Helgirê nexweşiyên demdirêj in qendiya tesîr li ser wêne jî hebîtin nexweşiyan hindek qurstir bibîtin li kesekê ku temenê wê hindek baştir e ya nexweşiyê demdirêj pê re anîne ya rengê nexweşiya min êşa min li kesekê siviktir bîtin ku temenê wê ser wê temenê min e û ew nexweşiya jî pê re hene. Bele. Lê li gel wê ne hêzik dide ber xwe, hêzik dide bi dorberî xwe jî û gelek jî yanî hewce dost e hewar jî ez nabêjim berdewam têlefonê bikin lê lê bipirsin. Ew hemû deng, nivîsîn, peyam ku pişta min dîtin hindek cara rojê ku hindek duruma min baştir bû min dengê xwe da guhê xwe da dengê hewala yanî hemiya gazî me dikir. Gelek digiriyan, çayê wan bi rondik bû. Kesêt yanî qet înzara min nebû. Rojê di roja belkî pîwendî jî gel min bigirin. Gazî me dikirin Ezîz tu bi hêzî, tu bê berxwe bidî, tu bê rabî, em benda te ne. Yanî ewane hemû bi xweşî bi wan digirtin. Min digot ne, ê ew hemû xelkê serxet e, ew hemû dost û xizm û kes û malbat û heval û Heta gelek kesa weke kêfan çi ca min nehatibî çî. Hema wê demê de li ser hemû pilekî de baz dam bi wê qîmetê ku carekî dike duayê gel min bikin ez guhdarîya dengê wan bikim ez memnûn im. Ewe hemû hêzek bû bo min bi rastî. Min digot ne ew hemû xelkê gazî min dike hêj tu bira min ser bira. Çawa tu pehlewanekî danî meydanekî bike gaze xelk çepelê dey ew jî hîn mecbûr bî hemû hêza xwe bi kar bibe wê terefê xwe bişkînî. Rastî min jî wisa didît ez hêvî dikim her kes wisa bibîne pêwendî ne bi rêya telefûnê zêde ema bi kurtedenga jî bîtin hêviya xwe bixwazin dilgerm bikin ruhiyatê bidenê ne ew e timê Ku tenê dimînî li jorekî de tête qerantîkirin û hîç pêwendiyek û deng û rengek ji bo neçî, renge li aliyê ruhî de hindek fişareke zêdetir ser bikin. Wê bişir ew heyamê ku qerantîyê dide bi her hal derbas bê. Ya dîdê jî xwarin ve xwarin bû ku min destpêkê de jî dîsa jî bas kir. Hez nîne, heza xwarinê nîne. Lê madam derman nîne, çareserî nîne. Ew kesê ku malbatê de ne, dikarin yarmetiyê bidin, ew kar bin bo ew ezîzê wan, ew kesê wan dubare berxwe bide, tu rabî te û rojê li roja sax û silametiya xwe bi dest bînî. Hewce ye ew şîreta wergirin, rahnemayiya wergirin, zanyariyên hewce ne wergirin ku wan kesane çi hewce ye li gorî îmkaniyet xwe. Yanî ewa nîne hemû tişt derman nîne, ku derman nîne hemû xwarinê ku li dest de hene li her welatek û li her gund û bajarekî jî tu dibîne ew xwarinên me yê kurdî peyda dibin. Nîsk û nok û maş û sewal û birinc û heta axiriyê peyda dibin. Lîmo, pirtiqal û bîbar û bi her hal moz û gelek wan xwarin û vexwarinên mîweyî û awekî û şerbet peyda dibin. Yanî ew nîne destê tiştekî ku ti car peyda nebin. Ewane bi taybet ew ê ku zanyarî hebin bişin vîtamîn C û D ku li tirşatiyê wek lîmocat û pirtiqal û wane û li gel tîşatiyê de hene. Min bi xwe istifade lê kir bi rastî. Min Berdewam li wan e istifade lê kir û tenduristiya min jî şukra Xwedê bi her hal bi hevkariya malbatê bi taybet hevjîna min û ruhiyata min û peyam û deng û hêviyê heval û dost û hemû ew kesê ku xêr û xêrat û sedeqe jî bo min kiribûn ez çavê wan maç dikim, spasê hemiyan dikim. Ez çand tenduristiya xwe vegerim boye. Hêvî dikim ku kes tûşî wê nexweşiyê nebî, lê her kesê tûş bû xwe biparêzî, rêya xwe qewî bike, xwarin û vexwarin ne gorî dilê xwe wek derman îstifade lê bike. Bê şik hêzê de te ber xwe û dira bitewe. Çunke geryana kesek bîna min Ez bêjim gelek rehet nebû ji ber ê ku nexweşiyê demdirêj bi salan em bira hene. Belê. Em dizanin ew nexweşiya jî kesê zeîf digirîtin, kesê bedenê wan zeîf bît, nexweşî pê re hebin, temenê wan serî bît, yanî pişê pişê pêxî. Lê berxwedanek çêbû ew berxwedane bûye baîs ku. Em şan tenduristiya xwe bi dest bînin bi hêviyê ku kes vê nexweşiyê negire. Gelek spas destê te neyşe devê te xweş. Me te westandî û gotinê te jî gelek baş bû mirov hemû dikare mifahê baş lê werbigire. Feqet me hez dike dawiyê de bêjim bîna ku te xwe jî bas kir te çend cara dubare jî kir ew rênimayî pizîşkî û ew rênimayî ku bo xweparastinê didin heta ew qerentîna ku bas dikin çende muhim e û çende girîng e ku hemû alî gere biparêzin û ema ya axirê her girêdayî şexs e, her şexsek gere gorî xwe zêde ber xwe bide û bisekine bîna ew ku te kirî. Gelek spas kekê ezîz, spas bo ewê derfetê li wê rewşa taybetî de te da me. Her sax û silamet bî. Qisa te ya dawiyê çi be kerem ke em ê qisa te bibîzin û em ê xatirê xwe bixwazin. Gelek spas. Dîsa spas te dikim. Qisa min ya dawiyê bi rastî jî ew ye ez dibêjim ew kesî ku tê te qerentîkirin me malê de proseyek qerentiyekî gelek ciwan danabû bi taybet ew jina min ku hemû ew alav, wesayîl, qav û kewçik û lîvan û ew tiştê ku bo rojane bo xwarin vexwarina min hewce bûn. Hemû yek yekbar mesref bûn yanî plast bûn. Hewce nebûn hîç ji wana bêne îstifadekirin, bêne şuştin. Wextê xwe da zûtir li wextê xwe şev roj her demek hewce va wan qav û wesaîlane xwarin vexwarin dana pişt re derê min tîna mal da. Bû ewey ew tiştê ku min jî îstifade lê dikir min hemû layûnên mezin lala me hebûn min Xistin van lalûne de bo ewey malbat jî yanî li dahatî de ji van wesaîlane îstifade neke boye ew kesê ku kewne qerentînê de bo we halê de malbat hewla xwe bide li van alawêt yekbar îstifade kirî yekbar mesref îstifade lê bike bo ewey belav nebine nav malê de ya renge dilêşî jî peyda bêt ya renge heta bi meha jî kesek lîwanekî bibîne qavekî bibînî dilê wê lê bide tirsek li ser hevî te. Boye ew alavê dixwarin vexwarinê hewce kesê ku qerentiyê de hemû yekbar mesref, yekbar îstifadekirî lê îstifade bikin û xwe biparêzin ne cilkê xwe, ne derketin, ne dest, ne hîç tiştek li we maweyê ku qerentiyê de hîç tiştek li we kese neçite nav nav malbatê de, nav dûrbera de. Sext e renge. Rojê taxirê doktora got te min tu dikarî biçiye derê qedema jî lê derê. Lê ez çi car neçûm li ber wê ku tu baz na malê de çûbam, na zaroka de çûbam. Min çi car we nekir. Hewce ye li malê de qedema lê derê, li jûra xwe de qedema lê derê. Nederkeve. Madem te ew astengiya mezin pişt serê xwe hêla, renge tiştekî kêm bi kuxînek, bi nefesek, bi corek li cora li wê malê de belav bîtewe. Hem bi wê tirs malbatê de peyda nebît, hem ewê ku kesê dike jî tûşê wê nexweşiyê nebe, ne hewce ye heta wextê zêde li wextê xwe jî ew kese bila li qerentînê de bimînît, rojek zêde, du roj zêde, yanî tiştek li lê kêm nabît. Bi wê hêviyê ku kes vê nexweşiyê negirîtin, hemû tendurist bi sax û silamet bin. Her kesek jiyana xwe ya normal dest pê bike, çimkî bi rastî jî Tirsekî xistiye nav civakê de her kes ber hew dihelê. Ew jî bi her hal tesîratê xirab li ser malbat, li ser dost hemû kesê danê. Lê ku biparêzin, ku wê tûş nebin, ku hat û kesek jî tûş bû, wî dikin rehbeta xwe bilind ke, qirentiya xwe Jê dirêj ketin, xwarin vexwarinê xwe bixwe, di ber xwe bide. Ew berxwedana dibî ta hêviya wê ku baş bî, tenduristiya xwe wegerê, tu hêviya xwe li dest nede. Hêviya saxî û silametiyê bo her însanekê dikim. Destê te jî xweş bît kekê Mehran, gelek gelek spasê te dikim. Hêvî dikim ew gotinên me jî mifa hebin bo kesane ku Xweda neke ku tûşî wê nexweşiyê bibin, ema her kesek jî hewce zanyariya wergirî. Hêvî dikem ew gotinên me jî mifayek hebin, qazancek tebin ya sûdek bi wan kesanan bigihînin ku dixwazin guhdariyê bikin. Gelek spas. Tenduristiyekî baş bo hemû mirovek dixwazim. Gelek spas keko dest û demê te xweş û her bijî û her serketî bî û her silamet bî. Me gelek te westandî.